Eûzû billahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillah, wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn, tercûma Riyadussalihîn 11. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de em hat em hatibî hedîsa 23. Behsa tûbê me dikir ka Pêxemberê Xweda aleyhî selam derheqê tûbê de çi gotiye, em dewam dikî. An Îbnî Ebbasîn ve Enes îbnî Malîkîn radiyallahu anhuma enne Rasûlallahî sallallahu aleyhî ve selleme qal, Ji Îbnû Ebbas û Enesê kurê Malîk hatiye neqilkirin, Xwedê ji her dika razî be, dibêjin Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam hûlî got, Lew enne libnî Ademe wadiyen min zehebin ehebbe en yekûne lehu wadiyan welen yemle'e fahu illa turabu ve yetûbullahu ala men tab. Dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam, Lew enne libnî Ademe wadiyen min zehebin, heke ji kurê Adem re, yanî ji her mirovekê re niwalek tijî zêr hebe, Yanî em bijî zelamekî di niwalî tijî zêr hebe, ehebbe en yekûne lehu wadiyanî, yê bijî xwezî me di niwal zêr hebîna. Yanî çavê wî ti ca têr nabe, têr nabe. Welen yemle'e fahu illa turab, çavê wî inciq ax tijî bike. Inciq bimire û biçe bin axê va, biçe gorê de, qebrê de, çavê wî tijî ax bibe, hingê yê çavê wî tîr bibe. Nexwe heta saxe Çavê wî ji malê dinyayê tîr nabe. Ve yetûbullahu ala men tab, vêca heçî tûbe bike Xwedê tûba wa qebîl dike. Yanî tabîet û mîzaca mîzaca însanê hûlî ye. Lê belê ev ne tabîetek welî mecbûrî ye. Yanî ev çavsorî, ev kulp û ev çavbirçîtî Weya firşkê însanî de heye lê belê kore bibe mani'ê wê, kore zaft bike yanî xwe ev xwe bernede dinyayê de vêca ev demekê em ji welî fêhm dike ev tiştek guneh e. Yanî ev kulba zêde tiştek guneh e lazim e însan jê tewbe bike heçî ji vê kulba xwe, ji çavsoriya xwe, ji çavbirçîtiya xwe tewbe bike Xwedê tewba wî qebîl bike. Hedîsa 24ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Rasûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê ji razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam hûlî got, Got, Yadhakullahu subhanehu ve teala îla raculeynî yeqtulu ehaduhumel axere yedxulanil cennete yuqatilu hâzâ fî sebîlillâhi feyuqtelu thumme yetûbullahu alel qatili feyuslimu feyusteşhedu. Muttefequn aleyh. Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam hûrî dibêje, dibêje, Xwedê li du evdên xwe dimine ecîmayê, yanî keyfa wî ji we re tê, her tiko dimine ecîmayê, yanî dimine heyrî. Yanî enim ev tiştek mecazî ye, Xwedê namine heyrî, Xwedê keyfa wî, yanî ne wey me keyfa wî tê, tiştek welî keyfik welî munasibê zatê wî. Kî ji hevdu ebdê xwe hûrî keyfa wî ji we re tê, ji we re tê, Yeqtulu eheduhumul axera, yeke misilman e û yek kofir e. Vêca yê misilman diçe şerê kofira, yanî herdu bi hevdu re herbê dikin, yê kafir yê misilman şehîd dike. Yanî li herbê de yê misilman tê şehîdkirin ji terefê wî yê kafir ve. Yanî Xwedê li her du evdê heş du evdê xwe dike û li wa keyfa keyfa wî ji wa re tê tê û her du vê re her du çin cinetê. Vêca yuqatîlu hada fî sebîlillah ev ê he yekê ji wa li rêya Xwedê de şer dike, herbê dike û tê kuştin. Feyuqtelu tê kuştin ji terefê yê diva. Thumme yetûbullahu alel qatilî, piştî hingê Xwedê tûbê dike nesîbê yê qatil û misilman dibe. Yanî misilman dibe, Xwedê jî tûba wê qebîl dike, feyusteşhedû, ew jî paşê rêya Xwedê de tê şehîdkirin, şehîd dibe, her du kê biçin cinetê. Yanî hem qatil û hem meqtûl. Yanî malê me wextê ku qatil hingê ne misilman bî, Bija yê ku yê mêrkuj jî û yê hotî kuştin jî. Herdukê biçin cinetê. Vêca keyfa Xwedê ji va herdu ebdê wî re tê. Behsa tobê xilas em guhayî behsa sebrê. Bab û sebrî, ev bêşa hel derheqê sebrê de ye. Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû sbirû ve sabirû ve rabitû vettequllahe leallekum tuflihûn. Ey ew kesên îman anîn, ey ew kesên ku bawermend, isbirû sebrê bikin, ve sabirû tewsiya sebrê li hevû dibikin, Tewsiya yanî hoydanê hevûdi bikin ser sebrê we rabîtû û milê hev bigirin, pişta hev bigirin û horîkoriya hev bikin rêya Xwedê de. Wettequllah leallekum tuflihûn xwe biparîzin ji bê emriya Rebbil Alemîn, rîayeta emr û nehyê Rebbil Alemîn bikin, leallekum tuflihûn, min hûvî heye, hûvî heye hûn bi vê awayê bigihî mirada xwe, bigihî felahê, bigihî mirada xwe. Ayeta Quranê eva he. Sûreyê belê Sûreyê Alî Îmran ayeta 200 ê. Ayetek dî ya Quranê de Rebbil Alemin hûr dibêje, Welenebluwennekum bişey'in minel xewfi wel cu'i we neqsin minel emwali wel enfusi wel themerat we beşşiris sabirîn. Welenebluwennekum em ê miheqeq hewe biceribînî. Em ê miheqeq bê şek hewe îmtihan bikî bişey'in minel xewfi bi tiştik ji tirsê. Yanî tiştê em ê hewa bitirsînî û rasto dijminê hewa an tiştê hûn jî bitirsî, em ê tiştê werî dûra bînî pîşê hewa, piştî piçekê bi tirsê em ê hewa bitirs îmtihan bikî, welcû'î piçekê birçîbînê, we neqsin minel emwalî wel enfusî bi kêmahiya malê dinyayê. Yanî em ê malê hewa kêm bikî, musîbeta bînî serê malê hewa, afat û tilafeta jî carna bînî pîşê hewa, wel enfusî. Kêmahiya can cana yanî can heye yanî nasê hewe, mirovên hewe, eqrebayê hewe, ewladê hewe, dayê hewe, dayika hewe, bavê hewe emrê Xwedê bike we semerat bi kêmahiya fîkiya dexl û dana em ê bi wayên he hewe îmtihan bikî, biceribînî we beşşiris sabirîn ey nebiyê me, ey pêxemberê me, ey qazidê me Mizgîniyê bide kesê sebirdar, kesê sebirker. Yanî xwişk û birayên delal sebir manî me ne miskînî ye, ne welî dev ji xwe berdan e. Bû ji hemû çi bê serê min bila bê serê min, sebir ne ew e. Sebir himberî mesela em bijî taetê Rebbil Alemîn, li ser taetê Rebbil Alemîn mû sebatê bike. Mû israrê bike. Mû bije çi bi qame bila qame, ez pê ez ê emrê Rebbil Alemîn bînim cih, ez ê nimêja xwe bikim, rojiya xwe bigirim bigirim û zikata malê xwe bidim, ku tişt çi Xwedê emrê min kiribe ez ê wê pey bînim. Ev deverek ya sebrê ye. Devera didwê xweş bêemriya Rebbil Alemîn vede, vede, li ser vê sebrê bike, yanî malîma heçe guneh in cazîba wa heye, yanî Nefsa ma dikişîne bal xwe ve û enî şîrînahîkêk tamik ya guneha heye, vêca lazim e mû xweş wextê mû xweş wa vede mû sebrê bike. Mû lingê xwe bide erdê, mû bije ez pê emriya Rebbil Alemîn nakim. Çiqa guneh bankên me û bêjin şeytan bankên me bal guneha va, ez biya şeytanê nakim û ez ê ez serê xwe li ber wî nivz nakim û ez Bol gunhovo naçin. Ev jî deverek ya sebrê ye. Devera sisê ya sebrê çi ye? Sebra ser musîbet e, ser bela ye. Yanî Rebbil Alemîn ji bo îmtihanê vê dinya heda carna musîbeta, bela û mirinê, em bijî tilafet û afata tînî pişe ebdê xwe diqena wa biceribîne ku hê sebrê bikin an nakin. Vir vê ayete heda vê ayetê de behsa vî qasê dike. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Înnema tuweffas sabirûne ecrahum bixeyrî hîsab. Mukafata sebirkera, ew kesê ku sebrê dikin, Xwedê dide wa bê hed û bê hesab. Yanî mukafata kesê sebirker tê dayîn, yanî Xwedê dide wa mukafata wa bixeyrî hîsab, bê hîsab, bê ser û hesab. Yanî zêde zêde Xwedê mukafata kesê sebirdar, sebirker diditê. Ayetek dî ya Quranê, Welemen sebere we xefere înne zalike lemîn ezmil umûr. Bêguman kesê ku sebrê bike û bibexşîne, yanî kesê qusîrî qusîrî kirî li hemberî wî de wî bibexşîne, wî efû bike, bila bizanbe înne zalike lemîn ezmil umûr, ev îşên gellik zehmet e û îşên gellik muhîm e û îşê yanî her kes nekaribe bike ji wa îşa ye. Kesê ku sebrê bike û dijminê xwe û neyarê xwe, ew ê ku zerer dayî wî, bibexşîne, wî efû bike û quweta wî heyî jî wî efû bike, bila bizanbe ev ji îşên muhîm e û îşên lazim e mû ezm û qerarê israrê ser bike ji wa îşa ye. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Estaizu billah, Ya eyyuhellezîne amenû steînû bis-sebrî wes-selatî înnellahe me'es-sabirîn. Ey ew kesê ku îman anîn, ey ew kesên ku bawermend, mu'min, îsteînû bis-sebrî wes-selatî, ahrîkariyê ji Xwedê bixwazin bi sebrê û nimêjê. Bi sebrê û nimêjê, yanî hûn nimêja xwe bikî, Xwedê ahrîkariya hewe bike. Hûn sebrê bikî û sebatê bikî û qirar bî û cih de bes nekî ser tişta qenc û hîn bi wê Xwedê ahrîkariya hewe bike. Ahrîkariyê ji Xwedê bixwazin bi sebrê û bi nimêjê. Înnellahe me'es-sabirîn, bizanbin bêguman, bêşek Xwedê digel sebirkera ye. Kî sebrê bike Xwedê digel wî ye. Ayetik di ya Quranê dibêje Welenebluwennekum hetta ne'lemel mucahidîne minkum wes-sabirîne wenebluwe exbarakum. Dibêje Welenebluwennekum em ê miheqeq ve miheqeq hewe biceribînî. Em ê hewe biceribînî, em ê hewe îmtihan bikî hetta ne'lemel mucahidîne minkum wes-sabirîne heta em bînî hûlê, em bînî meydanê, em kifş bikî, eşkere bikî ku kîş hewe sebirdar e û kîş hewe sebirker e, sebirker e û kîş hewe mucahid e, rêya Xwedê de cîhadê dike, rêya Xwedê de xwe diêşîne. Em ê hûlê hewe biceribînî, wenebluwekum exbarekum, em ê xeberê hewe biceribînî ku Yanî hûn şita orîno dibêjî, em bijî em ê hûlî bikî û hûlî bikî filan, em ê hewa biceribînî kolwoş şitexaliyên xwe de wo peyivên xwe de hûn rast î, durist î yan na, yan şitexaliyê hewa serdevî ne. Vêca Wel ayatu fil emrî bis sebrî we beyanî fedlihî kesîretun. Vêca Îmam Newewî dibêje ayet li derheqê Emrê bi sebrê, yanî ew emrê Xwedê li derheqê sebrê de ku emrê me kirî bi sebrê û ew ayetên derheqê fezîleta û xêra yanî girîngiya sebrê de pir in. Ayet di vê mijarê de ayet gelek pir in. Belê, em hatî hedîsa 25ê Hedîsên derheqê sebrê de yo 25ê, An Ebî Malîk el-Harîs îbnî Asim el-Eş'erîyî qal, An Ebî Malîkê Ebû Malîk el-Harisê kurê Asimê Eş'erî hate neqilkirin, Xwedê jî razî be, dibêje, Qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyh weseleme, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam hûlî gotiye, Et-tuhûru şetrul îman, welhemdulillah temle'ul mîzan, We subhanallah welhamdulillah temle'ani ew temle'u ma beyne's-semawati wel-ard wes-salatu nurun wes-sedeqatu burhanun wes-sebru diya'un wel-Qur'anu huccetun leke ew aleyke kullu'n-nasi ya'du yagdu feyubayi'u nefsehu femu'tiquha ew mubiquha. Rawahu Muslim. Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Gotiye Et-tuhûru şetrul îman. Paqijî nîvê îmanê ye. Paqijî şetrek yanî parçeyî ji îman yê îmanê ye. Paqijî. Malûmata paqijî û destmêj û em ji ğusl û paqijiya dest û çav û linga û filan yanî mala ma û ew dera tu mûti dijî ku der û dûrê ma paqijî nîvê îmanê ye. Welhemdulillah temle'ul mîzan. Yekî bije Elhemdulîllah ew ew şihîna serê şihîna xêra tijî dike. Bije Elhemdulîllah. Yanî bi ji dile safî hemdê Xwedê bike, şikrê Xwedê bike, ew şihîna wî ya xêra tijî dike. We Subhanallah welhemdulîllah. Beco bije Subhanallah welhemdulîllah temleanî. Ev jî Temleanî ew temle'u ma beyne semawati wel erd, bêje ev Subhanallah welhemdulillah neqeba erd û asîmana tijî xêr dike ji ma re. Neqeba erd û asîmana tijî erdê û tijî asîmana xêr dike ji ma re. Mûj dila saf bêje Subhanallah welhemdulillah. Wesselatu nûrun. Nimêj, wesselatu nimêj nûr he. Nimêj nûr he li heyata ma de, li jiyana ma de û yanî pêşiya ma ranahî bike, li dinya ma ranahî bike, axireta ma ranahî bike, rihê ma ranahî bike, eqlê ma ranahî bike. Nimêj nûr he û wessedeqetu burhanun, sedeqe burhan e, delîl e, yanî mihengê îman e. Çira dibêjin sedeqe? Ko yanî çira dibêjin sedeqe? Sedeqe Koka sidqê tê. Sidq mana durustî ye û rastî ye. Mirovê sedeqê bide, yanî zikata malê xwe bide, sedeqa xwe ya fitrê bide, xîr û xîrata ji malê xwe bike, bide, ew dê me ev ev çi tê tê vê vê çi tê zanîn, ew zelamik sadiq e li îmana xwe de. Ji ber vê gotina sedeqê sedeqe yanî rastiya însanî dertêxe hûlê. We sedeqe burhan e, delîl e, ku mu'minê kamil e yan na. We sebru diyaun, sebir ronahî ye. Sebir ronahî ye. Wel Qur'anu huccetun leke ew eleyke. Heçke Qur'an e yan lihê te de, yan ji bo te, yan dijê te de Huccet e, yanî dawetçî ye. Yan ji te re dawetçî ye, yan dijî te dawetçî ye. Eger tu qîmetê wê bizanbî û bixwînî û piş pî bikî, emel pî bikî, ew ji te re dawetçî ye, ji te re huccet e, delîl e. Û heger tu pişta xwe bidiyê û nexwînî û emel pê nekî, ew dijê te de, li eleyhê te de dawetçî ye. Kullu nnasi yagdu feyubayi'u nefsehu femu'tiquha ew mubiqaha ew mubiqaha Her însan sibehê radibe û wextê ku derketiye ji derva, çûye ji derva nefsa xwe difroşe. Nefs nefsa xwe xerc dike û difroşe ji tiştê ji xwe têlê kêmahî ji bo çi yan ji bo tişta xêr xwe diêşîne rêya tişta qenc de û xwe dide bi tişta qenc yanî piçkê enerjiya xwe, quweta xwe, siheta bedena xwe, wextê xwe dide bi tişta qenc xwe bi tiştê baş dikire, yanî tiştê baş dikire xwe difroşe bo tiştê welî, ew mûbîquha. Femû'tîquha ew mûbîquha yan jî xwe dide bi tiştik, yanî enerjiya xwe, quweta xwe, wextê xwe, fîkra xwe dide bi tiştê neqenc, femûbîquha xwe dûçarê ezabî dike. Yanî wextê mû sibha derkeve heçkê mû çi ticaretxanekê, dinya ticaretxanek e, meydana Meîşetê ye û kirîn firotinê ye, mû yanî enerjiya xwe, quweta xwe û wextê xwe difiroşe, ji nefsa xwe dike kêmahî, yan mû dide bi tişta qenc, mû xwe pî azad dike, yan jî mû xwe mû vo îmkanê xwe dide bi tişta neqenc, mû xwe dûçarî ezabî dike. Xwedê me muhafiza bike înşallah. Belê, hedîsa 26ê. An Ebî Seîdin Se'd ibnî Sînan el-Xudrî. Ji Ebû Seîdê ji Se'dê Ebû Seîd ji Se'dê kurê Sînanê Xudrî hatiye neqilkirin, dibêje, Inne nasen minel ensarî se'elû Resûlellahî sallallahu aleyhî we selleme. Hin ensan ji ensariya, hin ensan ji ensariya ji ehlê Medîneyê ji Pêxemberê Xweda aleyhî selam tiştek xwestin. Yanî çûn tiştek xwe got vê bide me ya ha bide me filan tiştek madî xwestin. Fe'atahum. Pêxemberê Xwedê da wan. Thumme se'elûhû fe'atahum. Piştî dîsa çûn xwestin, cara dî jî çûn xwestin, dîsa da wan Pêxemberê Xwedê heta Nefîde ma indehu, heta ti tişt destê Pêxemberê Xwedê de nema, ti tişt nema bide wa. Feqale lehum. Hîne enfeqa kulle şey'in biyedihî, wextê ku çiqo tişta destê wî da, destê pêxember da hemî pêxemberê Xwedê da û hûrî ji we re got, Ma yekûnû mîn xeyrin felen eddexîrehu ankum. Eger tiştê ji malê dinyayê me hebe, ez ji hewe venadime, ez ji ber hewe naveşêrim, ez ê bidim hewe. Yanî eger tiştê ji malê dinyayê destê min de hebe, Ve men yesta'fif yu'ifehullah, yu'iffuhullah. Kî çavtiriyê bike, xweş çavbirçîtiyê vede û ji tişta ne heqê wî xwe vede, yu'iffuhullah, Xwedê jî çavê wî tîr bike, Xwedê wî jî, Xwedê jî ji wî bipare, biparêze, tişta ne heqê wî, tişta jê re ne durist û ne caiz. Xwedê wî biparêze ji biparêze ji veya he. Çavê wî tîr bike. Ve men yestaghnî yughnîhillahu. Kesê çavtîriyê bike, bîje Elhamdullah besê min e, ke tişta Xwedê dayî besê min e, yanî îstixnayê bike, xwe hewceyî kesê neke, yughnîhillah, Xwedê wî zengîn bike, Xwedê çavê wî tîr bike. Ve men yetesebber yusebbirhullah. Kesê xwe sebrê biqewimîne, yanî Mesela dinê xwe yanî mesela xwe bişidîne ku sebrê bike, ezm û cezmê li ser sebrê bike, yusebbiruhullah, Xwedê jî wî bike sebirdar, Xwedê jî sebrê bike nasîbê wî, yê sebra wî qayîm bike. Ve ma u'tiye ehedun eta'en xeyren ve ewse'a mine's-sebrî. Xwedê ti tişt qenctir û xêrtir û baştir, berekettir nedaye kesê ji sebrê berfirehtir û ji sebrê xêrtir. Yanî qismetê herî herî mezin û nîmeta herî herî mezin Xwedê dayî yekê sebr e. Xwişk û birayê delal bila vedê bisekine heta dersî ke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.